دیسا پارێزگا حەلەبێ کەت بن ئاگر و تۆپان تەوی گۆ ئاگربەست ڕۆژ بۆ ڕۆژێ درێژ دەبوو لێ ژمارە ئاڤاهیên سڤیلان yên têne armançkirin zêdetir dibe. Li taxên parêzgeha Helebê û Bakurê gundewarê wê û kampa Henderatê ya ku şer û operasyonên dijwar dîtin di navbera opozisyonê û rejîmê û alîgirên wê de. Rêka Kastîlo li Bakurê Helebê ya ku Helebê û bajarokê Ezazê dike yek ku ew jî dergeheke di navbera Helebê û Tirkiyeyê de hate armançkirin û gelek şer li ser rêka navûrî çêbûn. Firokeyên rejîmê yên helîkopterê bermîlên teqîner avêtin ser taxa Ensarî û Ez-Zibdiye û ziyanên madî di nav sivîlan da çêbû. Li gorî hevrêzên xwecihî ji aliyê xwe ve çekdarên opozisyonê êrişek çekdarên rejîmê li ser tewerê Raşidîn têk birin. Her wiha şerringiran li nêzîkî Xan Tomanê çêbûn ku rejîmê hewl dida pêşketina grûpên opozisyonê li wê deverê rawestîne. Li aliyê parêzgeha Hemayê çekdarên opozisyonê kontrola xwe li ser gundê Zara ya Kotkevê başûrê gundewarê Humseyê Bakur ragihand. Lê firokeyên Rûsyayê yên leşkerî û hin firokeyên rejîmê gundewarê Zara armanc kirin. Ji ber ku ev gund dibe bingeheke stratîjîk û bajarê Hola û Xecer di gundewarê Humsê de bi hev girê dide. Hüseyin Şakir, ARK.